Bi boneya dehsaliya xwe, inisiyativa jinan a li dijî kuştina jinê bi navê Namûsê. Bi beşdariya hinsazî û rêxistinên jinan û hejmareke ji revenda Kurd, ahengek li bajarê Hanoverê li Almanyayê li darxist. Di ahengê de panelek derbarê rewş û mafên jinê li dar ket, her wiha helbest û stran hatin pêşkêşkirin. Rêveberiya jiyan teqez kir ku di dema pêş de pir kar ji jina Kurd re pêwîst e. Rastî dema bê, dema herî divê em kar bi xurtayî bikin, ne tenê em hemû wek bêje komelê jina, komelê mafê merova, komelê malê jina û partiyê kurdî jî gerek karê xwe xurt bike ji bo ku ne tenê em bêjin wek bêkarekî civakî, divê em karekî siyasî jî bikin. Di dema pêşeroja de dema gelek girîng e, dema guhertina zagonayê ya destûrê welata yê, dema şoreşê ye. Derbarê beşdariya jina Kurd di jiyana siyasî de û tevlîbûna wê di partiyan de. Hin rêxistinên jinan dîtin ku ev xal girêdayî jinê bi xwe ye. Jin gava got derba siwarê politîk bê, ji wê jinê tê xwestin go wî mijarî bixwendin. Bi rastî ez nabêjim xwendina bike astê akademî, lê warê tetqîfeke baş xurt di vî warî de bike, wê bêhtir mijareke xurt di vê warî de bide. Li dawiyê hin şagirtên di dibistanên xwe de bi serketî, her wiha hejmarek ji mêvanên jin ên çalak ji aliyê inisiyatîva jinan hatin xelatkirin. Bi vê çalakiya zengîn ya tev şahî û zanîn, jinan carekedin teqez kir ku ew jiyan bixwene. Maksim Îsa, Orient News, Hanover.